Neha em ê qala helbesvanekî bikin. Pîremêrd bi navê din Tewfîq Mahmûd. Du roj berê salvegera wefata wî bû. Kî ye Pîremêrd? Belkî nefşên kem wî nas dikin, lê gelek nefşên nû wî nas nakin. Lê wî nas nekin jî helbesta got wî nivîsandiye û bûyî stran nas dike. Herkes wê stranê nas dike. Neha em ê qala wê bikin. Helbesvanê me, alimê me, Pîremêrd di 1905 de ji vê dunyayê koç kir. Wî koç kir, lê rêzikên wî, helbestên wî mayînde ma. Bi xêra wan îro hîn di nava me de dijî. Helbesta wî herî navdar gotê naskirin Newroz e. Hûnê niha bêjin gelek stranê Newrozê heye. Kî jane? Em roje salê tazeye Newrozê hatewe. Biborînin. Ez ne stran bêjim nikarim bidomînim, lê xwediyê vê stranê bû. Vê helbesta wî nivîsandibû. Di her Newrozê de hema bêje her hunermendî ji Çarperçê Kurdistanê ev stran gotiye. Xwediyê wê yanî Pîremêrd ji nava me bar kir, vê strana xwe ma, lê Pîremêrd ne tenê helbestvan bû. Her wiha nivîskar bû, rojnamevan bû, mamoste û perwerdekar bû. Kam piçekî dinê berê xwe bidin jiyana wî bê çi kiriye û çawa jiyaye. Pîremêrd di sala 1867 de li Silêmaniyê hat dinê. Perwerdeya xwe ya pêşî li ba alimên mezin ên herêmê Melle Hesen û Melle Mihemed girt. Li gel zanyariya olî fêrî zimanê Erebî, Farsî û Tirkî jî bû. Di sala 1970 de li Stenbolê bû endamê Komeleya Kurd. Heta avakirina Komara Tirkiye walîtiya gelek bajarên Dewleta Osmanî û Kurdistanê kir. Di gelek rojname û kovarên Kurdî de nivîsand û xebitî. Pîremêrd ji bo damezrandina yekemîn dibistana taybet a Kurdî ya bi navê Kutubxaneyê Zanistî jî kedik mezindar. Ku me behsa Pîremêrd û helbesta wî Newrozê kir, lazim e bi kurtasî bêjî em qala çîroka wê jî bikin. Ji bo vê gerek em behsa girê Mamyer bikin. Girê Mamyer berê navê wê Girê Gulan bû. Mamyer jî navê mirovekî bû, navê leşkerekî bû. Leşkerekî artêşa Mêrnişîniya Babanzade. Di 1805 de Dewleta Osmaniya biryar da û çûn ser vê Mêrnişîniyê. Di şer de têk çûn. Mêrnişînî belav bû û Mamyer jî wekî leşkerekî bi birîndarî ket destê hêzên Osmaniyan. Wî birin Stenbolê û jiyana wî hêsirtiyê dewam kir. Lê piştî çend sala wî bexşandin û destûr dane ku vegere welatê xwe. Mamyer vegeriya welatê xwe li Silêmaniyê ma û heta dawiya emrê xwe jî li wir jiya. Lê wasiyetek kir. Got dema ez mirim, min li Girê Gulan veşêrin. Çima wisa got? Ji ber ku li kêlekê girê sewiyan hebû. Li wî girî jî mirî hatibûn veşartin. Miriyê ku di dema êrîşa Osmaniya de li ber xwe nedabûn, lê dîsa jî hatibûn kuştin. Loma jî Mamyer vêya qebûl nekir. Got min nava wan veneşêrin. Bi tenê bên jî min bibin li Girê Gulan veşêrin. Piştî wefata wî, heskiriyên wî û welatparêzan ev xwesteka wî bi cîhanîn û wî li Girê Gulan veşartin, binax kirin. û piştî wê rojê jî êdî jûrar gotin Girê Mamyer. Piştî govira bû Girê Mamyer û pêvê, weke gavadin jî me bas kirbû, Pîremêrd jî weke alimekî demekê Osmaniyan xebitî bû, paytexta wan Stenbolê xebitî bû. Lê piştî ku komara nû a Tirkiye hat avakirin, cî jû jîrnema. Ew jî di 1925 de vegeriya welatê xwe Silêmaniyê gelek xebatên perwerdehiyê, rojnamegeriyê, nivîskariyê kir. Lê di 1925 û pêvê di Newrozê de Girê Mamyer weke navendekî hilbijart û li Girê Mamyer Newroz da dest pê kirin. Ferqa navbera jin û mêr jî di vê Newrozê de rakir. Keç û xort jin û mêr pevre anîn ji bo pîrozbahiya Newrozê. Li wira xwarin çêkir. Dolme bi taybetî xwarina dolme çêkir. û kesê got beşdarî Newrozê bûnê li wan belav kir. Di wira de jiyaneke civakî, sosyalîteyek ava kir. û ew helbesta xwe yî meşhûr navdar Newrozê jî di wira de nivîsand.
û ji wê rojê vir ve jî girê mamyar bû cihê pîrozkirina Newrozê. Stranbêj û hunermend Hesen Zîrek jî ew helbesta ku mamyar nivîsî bû kir beste û stran û heta roja me hat. Çîroka pîremerd û helbesta wî navdar Newroz e ev bû. Vê heftê jî em gihîştin dawiya bername xwe. Em hêvî dikin ku me demeke xweş bu da bi derbas kirin. Heta hefteya bê bimînin xêr û xweşiyê de dema xweş.